Li gundê Çuxur li başûrê rojhilatê Kobanî sê welatiyên Kurd hatine revandin. Heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Çarê vê mehê demjimêr pêncê êvarê grûpeke çekdar nav li xwe kirine em Emnil Am in derbasî gund bûne û ew her sê welatî bi xwe re birine. Malbata wan gelek hewl dan ku tiştekî li ser girtiyên xwe zanibin lê tu agahî bi dest nexistin. Navên wan kesên ku hatine revandin û heta niha wendane, du kes ji wan bira ne, yek ji wan Îsmaîl û Salih Mihemed Hec Berkel in, pismamekî wan jî heye, bi hev re dibin sê kes, navê pismamê wan jî Selman Mistefa Hec Berkel e. Vejîn Mûrad, peyamnêra Rûdawê, Aslayfek li ser vê babetê çêkir. Em li Hewlêrê li cem malbatekî xelkê Rojavayê Kurdistanê ne ku li gundê Çixûrê ku dikevîte başûrê rojhilata Kobanê bûyerek hatîte rûdan û ew jî ew e ku sê kes, sê xurt hatîne revandin ji layê layenekî ku heta niha çarenivîsa wan diyar niye. Min divêt pirsyara wan li birayê wan bikem û bizanim çawa ev bûyere hatîte rûdan. Kak Mihemed, eger tu bo me behs bikî kengî ev rûdane û niha hûn çi xeberek lê nîne li wan? Birayê me çarî heyva sisê hate birin saet 5, 5 êvare sê kes bi hatine birin Selman, Smaîl, Salih ke hatin birin bi nêvî Emn el Am hatin birin û heta niha jî çarenivîsa wan ne diyar e. A her yanî a seyr ku çûne bajarok yan nahiya Çelebiyê ku em girêdayî wekû îdarî em girêdayî va vê nahiyê de ne Emn el Amê wê derê got nelba me ye. Û her wisa çûne Sirînê ew jî nefs yanî her her wisa gotin nelba me ye û me jî ti biryar nedayê wekû mefreze her wan bigirin werin. Û heta niha jî çarenivîsa wan yanî a bi me yanî zehmet ku heta vê gavê nabêjin em yanî me filan kes girtî û tuhmeta wan filan tişta ye. Ew dema ku hatine girtin kes cem wan hebû kes li nêzîkên we kes û karên we? Dikana birayê min li ser riya am e. Ev birayê min bûn, birazê min bûn. Bes yanî em bibêjin filan kes bû em nas nakin. Yanî em bê filan kes bû. Teb'an hebûn yanî ne ku hatin rivandin û birin. Hatin vexwand ji wanan de got me diz berê berê malê me wêran bû. Gelek tişt in. Mane me jî dawet kir yanî dawa skaleyî da ku vana tiştê me birine. Ku me diz girtine, hinek diz girtine ka va dizane hewin yan nehewin. Birayê min dibêje, birayê min melê camiyê. Dibêje saet 5 saetek maye ez bang bidim. Piştî ez sibe de bêm, sibehî bêm dibê na tên ha herê wekû kotekî birin û heta va gavayî çarenivîsa wan ne diyar e. Niha dawakariya hewa çi ye? Daxwaza me Ku bibêjin vana çi tehmeta wan e û li filan derê ne em ê bên ser çavê min û em misteed in. Ez ji mudîr mudîr emn emn el amî Çelebê bajarokê Çelebê Abû Husam silav û rêzê min jê re ez ji wî re dibêjim û û û parêzgera mudîr mudîrêt emn el am li Heleb û li Şamê û teva wezîr daxiliyê jî bira dîvçûnê bikin û bira ji her kesekî Ji ba me de heta Reqayê sed kîlometre. Bira pirsyar kir ji gundê Ereban, ji Kurdan ku me çi tiştek gunah kiriye em em misteed in gunehê xwe bigirin û heta Heleb jî em girêdayî bi Heleb dane 165 kîlometer bi halê roj ava û rojhilat jî heta Hesîkê. Spas bo te. Her wek amaje hate pêdan ku sê kes ku du birayên Kak Mihemed in û pismamê wî jî li çarê meha Adarê li 2026 an Demjimêr 5 hatine revandin û heta niha çarenivîsa wan diyar niye û malbatên wan bang dikin ji aliyên peywendîdar ku ew berpirsyaritiya xwe rabigihînin û çarenivîsa wan diyar bikin û ew bizivirin malbatên xwe. Îro roja Yekşemê sê kes li nava bazara bajarê Cindirêsê, nahiya Cindirêsê, nahiyeyeke Efrînê ye, bi guleyan hatine kuştin. Jêderekê ji Efrînê ji Rûdawê re ragihand ku derdora demjimêr dehê sibê dema ku ew her sê kes diçûn ser karê xwe wê demê hatine kuştin. Hejmarek çekdar bi du otombîlan rê li ber wan her sê kesan digirin û wan gulebaran dikin û dikujin. Her sê kesên ku hatine kuştin yek ji wan navê wî Murad Hesên Ezîz e, xelkê Cindirêsê ye, her du kesên din jî ji gundewarê Helebê ne. Li gorî cêdera taybet ya Rûdawê her sê kes zêrînger bûn, tê gotin ku ew ji bo diziyê hatine kuştin. Heta niha tawanbar nehatine girtin. Di heştê Adarê de yanî îro jinên Qamişlo tekez dikin ku têkoşîna wan wê heta azadiya esîrên wan berdewam be. Di Roja Cîhanî ya Jinan de bi sedan jinên Kurd li Qamişlo kom bûn, daxwaza azadkirina dîlên xwe yên Kurd kirin. Dayik, hevjîn, keç û xwişkên dîlan esîran her yekê ji wan wêneyê dîlê xwe bilind kir û got, Em dixwazin evên me, ev zarokên me azad bibin û vegerine cem malbata xwe. Vîvyan Fettah peyamnêra Rûdawê li wê derê bû. Rek ji diyên hêsîran, dayikên wan kesên ku hêsîr ketine destê hikûmeta demkî ya Sûriyê de di şerê dawî de li vir di çalakiya Roja Cîhanî ya Jinê de beşdar in û ev çalakî wekû derfet nas kirine ku bên û tê de daxwaza zarokên xwe yê hêsîr, yê windayî, yên bê ser û şûn dikin. Hejmarek ji jinan bi sedan mirov dikare bêje zêdetir ji sed jinî amade bûye dayik in. Dêne xwişkin yên hêsîran û daxwaza diyarkirina çarenivîsa zarokê xwe dikin ku ev heyama çend rojan e ji xwe çalakiya encam didin û xwepêşandanan encam didin. Li vir diya hêsîrekî wê niha bi min re be, ew jî Îbrahîm Hesen e. Tu ji kwê de yî ya dê lawkê te ev çi qîs nexuya yî? Xwedê ez ji Girkêlekê me û kurkê min li dêrê bû. Li wê derê karê xwe dikirin û li wê dê hatine girtin di vî şerî de û ev teqrîben va deh heyvê wa çêbû nexuyana bes vîdeoka wa me dît ewilî winda bûn vê taliyê piştre me vîdeoka dît û di nav lepê wa de bûn û piçikî dilê me vê mirteh bû em daxwazîke me heye ji qiyadiyê me re ji siyasiyê me re ji hemû kesî re ji miletê kurd tev de re. Ber heqê ve êsîra de rabin û ê. Ev çend roj in lawkê te nexuyayî? Di meh? Ev teqrîbê di meha çêbû. Te ebeden ew nedî di va di meha de wîna peywendî nekir, telîfon nekir? Axir deng ji min rişiyan. Wextê ku di şer de bûn nema karîbû min re ştexilî deng şiyan. Ne yanî ne ştexalî jî deng şiya min re û bavê xwe re. Goya bo va birîndar nav lepê me de hene, em nika mihasir mane. Em nika birîndarê xwe jî derxin û teyarê tavê te me zanî. Li kur bû? Li dêrê bû. Li dêrê hate girtin. Ji wê demê ve, ji wê çaxê vê ter neştexiliye? Na, me te agahî. Çilo nas kir hêsîr? Me hingî nas kir piştî hêsîrbûna wî bi sê roja me ti ilim ser nebû. Piştî sê roja, çar roja vîdeoke wî hineka nizanim nezilandibû. Vîdeoya wî ji min re hat in û di nav lepê wa de ye. Cem hikûmetê. Cem hikûmetê. Ji hal û zehmettir kezeba me dişewitê. Hinavê me dişewite. Me ji hal û zehmettir heye. Ne rojê me roj in, ne şevê me şev in. Ev rojî ser me re derbas bû, em dizanin çilo derbas bû. Bi zehmetî ser me re derbas bû. Em dixwazin erê rojiya me zehmetî çû, nexweşî çû, bila va te eyd tên. Em dixwazin her du eydê me bi xweşî bi ser me de werin. Em dixwazin zarokê me werin. Em zar yê me hemûan e. Ne ên û yê min tenê jî. Ez teleba hemû ka dikim birîndarê xwe, mêsîrê xwe, şehîdê xwe heta niha kes bi şehîdê me hê li erdan e. Em daxwaziyê ji Mezlûm Ebdê jî dikin ber vî barî rabin besa bi Xwedê kezebê dayika dişewitin besa. Cawî û pîrka wî na hatinin pêde. Tu çi dixwazin bêjî? Xwedê dixwazin spasiya qenata Rûdaw dikin û spasiya Kurda sax dikin. Em dixwazin ev êsîrê me werin û em dixwazin ev şehîdê me ji nav lepêya derkevin û ev girtiyê ha werin birîndar in. Werin hema îlaca wa bikin. Spasiya we tev de. Belê, bi vî awayî ye, bi vî awayî ye, yanî ji xwe Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat ragihand ku 1070 kes hêsîr li cem hikûmeta demkî ya Sûriyê hene. Berî çend rojan di xwepêşandaneke malbatên esîran de mêrekî piştrast li ser xwe rihên wî spî nava biriyên wî tund Derketibû pêş bi dengekî bilind digot, Em zarokên xwe yên esîr dixwazin. Kurê xwe dixwazim got. Kurê wî şervanekî Kurd e û di destê hêzên hikûmeta Sûrî de ye. Em lê geriyan, me dît. Ji Efrînê ye, navê wî Gîvara ye. Şaleke Kurdî li ser serê xwe girê daye û ji peyamnêra Rûdawê Vîvyan Fettah re dibêje, Kurê min esîr e. Navê wî Mihemed Feqe ye. Çekdarên eşîretan dibêje ew girtine. û kurê wî radestî hikûmeta Sûriyê kirine. Heta niha nizane çi hatiye serê wî. Dibêje ez dixwazim kurê min û hemû şervanên din yên girtî yên Rojava azad bibin. Daxwazeke wî ya din jî heye. Ew jî partiyên Kurdî bibin yek û pişta hev bigirin. Ew nifşên me yî pêşverû ne, ew şervanên me yî bi rûmet in. Ew kurên cîgerên me ne. Çi bêjim ji te re? Ey cîhana xedar, ey sîstemên desthilatdar çi bêjim ji we re? Bigirî em digirîn. Bi nan, nan bi me ziqûm e, av bi me jehr e. Ba, bayekî rengê wê jehrekî reş e, zer e. Çi bêjim? Kezeba me dişewite. Dayika wî nisax e li malê. Çi bêjim ji dayika re, çi bêjim ji cîhanê re? Hûn ji vê nifşên me çi dixwazin, hûn ji me çi dixwazin? Em gelekî aştîxwaz in, em ne şerxwaz in, em amûriyê dixwazin, em jiyanek hevbeş dixwazin, em jiyanek mirovahî dixwazin. Me dawa biratiyê kir, em bi we re neçûn sêrî. Em çi bikin hîn? Em hîn çi bikin? Em hîn çi bikin?